Jiber pevçûnên li Bakurê Kurdistanê navçeyên wekî Sûr, Cizir, Silopî, Hezex, Nisêbîn û Geverê rastî weranbûnên mezin hatin. Jiber pevçûn û bombabaranên mezinên hêzên ewlehiyê, mal, kargê û avayiyên dirokî jî rastî xesarên mezin hatin. HDP jî ji ber van weraniyan hikûmetê berpirsiyar dibîne. Li gorî HDP digel ku li gelek navçeyan pevçûn bi dawî hatine, hîn jî ji bo jinû ve avakirinê tixebatan dest pê nekirine. Ez taze Geverê hatim. Yani Geverê gor daxuyaniya hikûmetê da tam meheke sih roje ev operasyonane xelas bîne, şer pelçûm xelas biye, ama niha jî qedexe nerakirîne. Yani ji keyfî ahiyet gelê me, malê gelê me niha jî diçin dişewitînin agirît berdenê. Yani ev jî nîşan didetin ev operasyonane bu huzûra gelê me nehate kirin, kolektif bu cezakirina gelê me hate kirin. Rayedarên hikûmetê jî daxuyandin ku ji bo avakirina navçeyên weranbûyî dibin pêşengiya Wezareta Geşepedanê da dest bi xebatan hatiye kirin. Evine gidebilmesi için de Dako velatî vegerin malên xwe, bergiriyên pêwîst hatin biciyanîn. Pêşî ji bo xwediyên malên kêmxesar piştgirî hate dayîn. Welatiyên ku malên wan tev de hilweşiyane jî em dixebitin. Da ku em malne baştir ji bo wan çê bikin. Dê reseniya dîrokiya Cizîr û Sûrê jî bêparastin. Ji bo vê yekê em hem digel akademisyenan hem jî digel rêxistinên sivîl dixebitin. planlamalarla, imar planlamalarla Xebatên jinû ve avakirina wan deveran bi hevehangiya Wezaretên Geşepedanê, Hawirdorê û Çandê ve tên birêvebirin. Gelek awayên wekî der, mizgeft û avayên dirokî jî di nava xebatên jinû ve avakirinê dane. Bi taybet jî rêxistinên sivîl jî hikûmetê dixwazin ku bila ew avayî li gorî reseniyan xwe bêne çêkirin. Kemal Avcı, Rûdaw, Enqere.